Ev cadeya giştiye di nêvbera Başûrê Kurdistanê û Iraqa Federal de, cadeya giştiye di nêvbera Duhokê û bajarê Mûsil de. Di vê cadeyê de beriya çend salan bi milyarata dolar livînên aborî û bazirganî li ser vê cadeyê çûn û dihatin. Gelek trombêlên barhelgir bi bar ve diçûne Mûsilê û bi dahat ve vedigeriyane Başûrê Kurdistanê. Eva em dibînîn hindek livînên kêm ji derdora bajarê Mûsilê dihên. Ji ber ku rê bi awayeke fermî û normalî nevebûye. Eger rê vebibît ev rêye dê çawa bandora xwe li ser aborê Başûrê Kurdistanê bi erênî vegerînît. Ji ser rêya bajarê Mûsilê em ê şîkariya xwe ya bernameyê abor û bandora rêya Mûsilê li ser abor û qeyranên darayî li Başûrê Kurdistanê dest pê bikeyn. Heta dawî xal ku digehîne ser sinûrê Tirkiya li deriyê Îbrahîm Xelîla em ê bernameyê xwe bi dawî bînin û encaman ji hewa re şîkar bikin û şirove û aşkera bikin. Xêr bin bo bernameyê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Berî ku bo vê heftiyê em biçine navaroka şîkarî li ser vekirina rêya di nêvbera Başûrê Kurdistanê û bajarê Mûsil û naverast û xwariya Êraqê. Ka em hindek zanyariyan li ser navenda bajarê Mûsilê bizanin. Ka ji çi pêk têt û girîngiya wê dikeve di çi de? Çend ji paytextê Iraqê yê dûr e. Di rêya Mûsilê de em dikarin çend rêyan bi hev re bigirêdin. Bajarê Mûsilê dikeve navenda parêzgeha Neynawa ku dibe duhem mezintirîn bajarê Iraqê. Ji aliyê akincîbûyan ve piştî Bexda. Hejmara akinciyên wê digehe nêzî 2,5 milyon kesan. Mûsil nêzî 465 kîlometran ji paytextê Iraqê ya dûr e. Ya navdar e bi rêya bazirganiya nêvdewletî di nêvbera Başûrê Kurdistanê, welatê Sûriya û naverast û xwariya Êraqê. Siruştê karpêkirina rêya di nêvbera Başûrê Kurdistanê bajarê Mûsil naverast û xwariya Êraqê çawa ye? Anku eger em pênasehekê bo vê rêkê bikeyn, em dikarin bêjin rêyeke navxweyî ye yan jî rêyeke bazirganiya nêvdewletî ye. Çi cidayî di nêvbera rêya di nêvbera Duhok û Mûsil de bo nimûne, digel Bexda û her bajareke din yê derdorên wê, ku bi daxistina wê bandorên xirab li ser aborê Başûrê Kurdistanê û aborê Iraqê bi giştî dirûst kirine. Beriya daxistina rêya bajarê Mûsilê bo Başûrê Kurdistanê ya çawa bûye? Ji pênasê ji karpêkirina beriya daxistina wê. Nuke em parçekî ji Iraqê, ev e dê bite wekî bazirganiyeka navxweyî navbeyna herêmê û Iraqê. Yanî em çên bêjîn ev new'ê bazirganî ne wekî bazirganiyeke navbeyna du muhafazatê Iraqî belkî cewazî hebit ku em herêmekîn û me hikûmeta xwe ye hey me destûrê xwe ye hey me tixwîbê xwe heta hedekî yê hey ve dikevte nîva van herduka de ya navxweyî û ya nîvdewletî. Bi wî çavî em berê xwe dîne vê tîcaretê. Bo nimûne heke em berê xwe dînê berî fetrekê tîcaret hebî navbeyna Kerkîk wekî parçek bî ji Herêma Kurdistanê destê hikûmeta me de bî. Tîcareta wê digel Bexda ne wekî tîcareka navbeyna du muhafazatê an parêzgahê Iraqî bî. Hinde nuqtê gumrikî deyna bîn hikûmeta Iraqê gumrik wergirt wextê tiştek daxilî Hikûmeta Federalî dibîyan erdê hikûmeta federalî ve teamulê digel kir her wekî du dewlet. Cem na neşên bêjîn tîcareteka daxilî ya sirf a we em neşên jî bêjîn tîcareka duwelî ye ku çikî em ne dewleteka serbixwe ne. Heker em bên sehkênê rêka mîsil heker vebîtin. Bes berî em behskên heker vebît çawa ne? Berî wextî ka çawa bû? Bazirganiya Herêma Kurdistanê ku Dergehê Îbrahîm Xelîl mastirîn dergeh e ser mistewayê Iraqê xerê ku hecmê tebadilê di wextê xwe de gehiştî heta texmîn dikin 14 milyar dolar di wextê xwe de ku berî DAIŞ û berî ev ehdathê ezma aborî û ev hay qeyrana he çêbûy 14 milyar dolar e nisbeta mezin ji çê çûbez bû bajêrê Mîsil. Û li dîv pisyara me kirî ku em di hikmê minteqê em li vêrê ne û ev e zankoyeke li nav Zaxo de û ev tîcarete xirc vêrê derbas dibîtin bî dergehî teqdîr dihate kirin heta 38 sedê ew êdî dikir yanî 38 sedê bes ev malê daxilî Brehîm Xelîl bûy bû bajêrê Mîsil tenê çû. 38 sedê hecmekê gelekê mezin e heke tu hesab kê ji 14 milyar dolar e. Ev e bes yê Mîsil. Yê tranzît derbas bû ji Mîsil ew jî heta 70 sedê bi hemî îcmalê wê daxilî wêrê dibû. Yanî ev ê hatiye herêmê bo her ev parêzgehê herêmê teqrîben 5 milyar dolarek bû di parêzgehê herêmê de ma bes êdî xir derbasî başûrê Iraqê dibû çû wêrê. Eva he welê kir bû ku ev rêke geşe biket û roj bo roj yanî pitir helênkarî bû hemî hemiya bêrê dibû. Em ê behsa çend ji sekteran bikin ku ji daxistina rêya di nêvbera Başûrê Kurdistanê û bajarê Mûsilê de hindek bandorên xirab li ser wan sekteran dirust kiribin. Me serdana yek ji rêkxirawên civakê sivîl kirin ku karê wan xizmetgihandine bi aware û navçeyên ji navçûyî ji encamê şer û pêkdadanan. Piştî daxistina rêya Mûsil çend bandorên xirab li ser karê van rêkxirawan dirust kiriye. Berî ku rê bide girtin bi rastî em ku bi ser rêkxirawa xwe bikin ku rêkxirawa Kurdis me em şayne nêzîkî 47 proja li deverê azadkirî an deverê Kurdistanê derve herêma Kurdistanê lê kar bikin. Ewan proja de delîvêt karî bo sedan xelkî hate vekirin. Hem arêşet wan hat çareserkirin hem jêderekî darayî jî baş bû bi wana. Lê piştî ku rek hatiye girtin û DAIŞ hatî li wan devera hemî heta nûke em şayne hindî girtina rekê hîç projekî me nekiriye. Baye dînarekî jî ne me mifaş wî xelkî ne xelkî jî mifaş me dîtiye bi rastî. Lê piştî ku rêk vebûn nûke karê hazir karek tê kirin gelekê lawaz. Ew jî ber aloziyê rêkê. Karekê lawaz e ku pêtêvî nîne bi rastî. Nebûna rêkê kartêkirineka rastewxûl li ser karê rêkxiraweyî kir. Bo nimûne em wekû Rêkxirawa Kurdis gel Rêkxirawa UNICEF pitir ji 270 qutabxane me li hev li Mîsirê nîjen kirin. Em neçar bûne bi wan axireka çunkî bi wan tişt daxilî Mîsirê de danîne. Bêtikan ji Duhokê beynin li Hevlêrê beyn. Nebûna rêkê li Duhokê em neçar bûne ku evî kelûpelî ji Hevlêrê beyn an di rêka Xazir re beyn. Hem ji layê îdarî ve bo me gelek bi zehmet bû kitab û kitab bikim û dehe cihata hem ji layê aborî ve jî kilfe ser me giran bû. Duhok nêzîktir bû, Duhok kilfayê de ser me gelek kêmtir bîtin. Bes nebûna rêkê welê kir kilfe ser me giran bîtin û me wacîb dixwî ku pê TV negihît û astengî rêkê jî gelek zor bûn. Yanî 50 ciha de de çî heta kitabek de girt şê madekê bê daxîl bûn ser. Fehebûna rêkê bi rastî geleke ferel Duhok bê devekirin. Dê kartêkirineka geleka ya îcabî bît. Dê ji min re rêkxirawa jî li vê rê zû bît rêkxirawa neçe mecbûrî ne biçe cihekê dî. Bes ku ez vê rê bim ma her hevlêrê bît ma diçime hevlêrê. Ma dê bo çi bingehê xwe dixime vê rê. Bi rastî kartêkirineka ya silbî ser ser Duhokê hebû. Eger rêya bajarê Mûsilê vebibe, wê bibe sedem ku delîveyên karî gelek baştir li Başûrê Kurdistanê hem bo xelkê Başûrê Kurdistanê û her jî bo xelkê aware dirust bibin. Anku cimûcoleka bazirganî ya geleka bi hêz di nêvbera her du layan de, her du bajaran de dê dirust be. Yek ji wan sekterên ku dê mifadar be ji vekirina rêya bajarê Mûsilê, rêkxirawên civakê sivîl û NGO bi giştî ne. Ev dê bin sedem ku delîveyên karî gelek baştir û bihêztir peyda bibin. Ev xwe her cihekê şer lê çi bû yanî wêrankarî. Şer yanî wêrankarî. Her piştî her nemana şerekî divê şînwarê wê wêrankariyê nemînin. Kewate şol dê vebîte ve. Wextê şol bête kirin kesê dewrober nêzîktir in û fertir in tu de şol bikin. Duhok yek ji wan parêzgehek ku gelek nêzîkî Mîsil e û Mîsil jî bi rastî wêrankariyeke mezin e tête kirin. Eger rêkeka durist bête vekirin û em mifa ji wan derî ve bibînin em şên karekî gelekî baş ku kartêkirinê li aborê xelkê me biket rastewxwe. Yanî dê dê sîk vejîte ve careka dî xelk ji hemî re dê îstîfade jî kin wekû rêkxiraw jî jimarekek car mezin rêkxiraw li Duhokê heyîn. Ev rêkxirawa şên. Projêt baş baş dest xwe ve bînin û karê li Mîsil bikin. Heger daxilî Mîsil xwe jî nebe dewroberê tê ev menteqeyê dikin bijîn yê di Kurdistanê dervê Herêma Kurdistanê dergeheke mezin e û bi rastî jî forseke baş e ku rêkxirav karê tê de bikin, rêkxirav vejîn, şûr bi gencê me ve bîte ve û abor jî pêş ve biçîtin. Dê karîgereke geleka ya pozîtîf bît ya îcabî bîtin û dê vijiyan dihokê vejît. Ez çi bêjim ne bi tenê rêkxirav em dê vejin yanî vê gavê îhtîmala 10 sedê rêkxiravê dihokê şûr nakin heger vebibît duristî rengê 70 sedê ji rêkxiravê dihokê kar bikin û eve dê gorankariyên jiyana takekesî jî civakê jî dê reng vedeve rastî. Bes eger bête girtin dîsa her wekî berêkê bîtin dê roj bo rojê lawaz bîtin evê hej jî ez bawer dikim namînin. Boçî aborînas û şareza pispor dibêjin yek ji girîngtirîn sekter û deriyên dirûstkirina dahatên bi hêz bo bajarekî yan welatekî weke Başûrê Kurdistanê rêkxirawên civakê sivîl in. Rêkxirawên hikûmî û nehikûmî, navxweyî û nêvdewletî ne. Sedema vê gotinê ji aliyê şareza û pisporan wê çi be û bandora vekirina rêya bajarê Mûsil Dê çawa li ser vê yekê vegere? Eger rê li beyna Duhok û Mûsilê normal bû, ew sermaya ku hîn li projeya xeric dikin hîn ji kî ve tînin û hîn dê çawa şên wê sermaya ku tête xerickirin li çalakiya û li projeya bo aborê Başûrê Kurdistanê bi erênî vegerînin? Xwe xwe ke rêk vebû ve di delîva karî bo rêkxiraw zêde bît. Kewate di em rêkxiraw şên pitir proje bi dest xwe vehêxîn, ew proje jî dê parewan ji dervê welatê ye. Kewate ev xwedî parek ji derveyî Kurdistanê daxilî Kurdistanê bîtin, eve te aborê Kurdistanê vejand. Çunkî ew kar û çalakî hemî dê xelkê Kurdistanê wek ew pare di Kurdistanê de xerc kirin. Ve ya giring def me ku rêkxirav min barî pêndê dikeyîn lazim em palpiştê hikûmetê bin pare ji derveyî Herêma Kurdistanê bîne Kurdistanê da li van proje serif keyîn ne ji Kurdistanê bo ji têrê. Ev bi xwe xwe dergehek yanî. Yanî giringiya ya vê xalê tu yê da zivrî berêzan bîneran ku Eger rêya beyna Mûsilê û Duhokê normal bibîtin, bi awayekê normal xelk hatinûçûnê bikin, bi wê yekê dê rêkxirawên navxweyî yên biyanî jî bi awayeke normal li parêzgehên Başûrê Kurdistanê karê xwe ken û çalakiyên xwe digehînin nava bajarê Mûsil û derdorên wê û xwariya wê jî. Sermaya van rêkxirawan ku ji derve têt, dibêjinê parê giran an ku umle se'b e. Ev e girîngtirîn cûrê pare ye ku bihête nav miletekî ji ber ku bi Giranî dê li ser aborê Başûrê Kurdistanê bi erênî rawestît. Ev cûrê pare ji hemî cûrekê diyê pare yê giringtir e ku dihête nav Başûrê Kurdistanê û di rêya normalkirina rêya di nêvbera Mûsilê û Başûrê Kurdistanê de dê bi erênî vegerît. Xaleka geleka giring. Yek ji wan sekterên din yên ku dê gelek mifadar be ji vekirina rêya di nêvbera bajarê Mûsilê û Başûrê Kurdistanê heta digehe Deriyê Îbrahîm Xelîlan, sekterê geşt û guzar e ji ber ku rêjeya herî mezin ji geştyaran ku dihêne nava Başûrê Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê weke hevsinor digel bajarê Mûsilê geştyarên naverast û xwariya Iraqê ne. Behra herî mezin di rêya bajarê Mûsilê de dihêne parêzgeha Duhokê û cihên geştyarî yên Başûrê Kurdistanê. Berî diyarkirina bandora daxistina rêya di nêvbera bajarê Mûsilê û Başûrê Kurdistanê û girîngiya dubare vekirina wê, em ê hind datayan li ser hejmara geştyaran beriya daxistina rêya di nêvbera Başûrê Kurdistanê û Mûsilê de diyar bikin. Hejmara geştyaran bo sala 2015 an bi vî awayî bûn, navxweyî 244,920 geştyar, geştyarên ku ji derveyê Başûrê Kurdistanê hatibûn 752,803 geştyar, geştyarên biyanî ku qesta cihên şênawarî û geştûguzarî kirine li Başûrê Kurdistanê gehiştin 119,777 geştyaran an ku bi giştî Milyonek û 117,501 geştyaran serdana Başûrê Kurdistanê kiriye ku behra vê salê jî ya herî mezin ji naverast û xwariya Iraqê hatibûn. Helbet li dîfwan amarê li ber destê me û me hîrbînî li ser kirî. Eger em bêyîn sehkêne jimara wan geştyara ew ê di salê bo nimûne dê wergirin wekû sala 2012, 2013 rêjeyeke here bilind a geştyar e. Ez şên bêjim ew geştyarê hatine parêzgeha Duhokê nêzîkî 70 sedê ew geştyar bûn ew ê ji naverast û jêriya Iraqê yan dewrûberê di bajêrê Mîsil di rêka Mîsil re dihatine parêzgeha Duhokê. Ev e bi xwe bi xwe bû vejeneka geştyarî. Colandineka berçava bazara Duhokê ku wekû kertê giştî wekû kertê taybet jî mifayeke mezin ji vî babetî dît. Piştî hatina tîroristê DAIŞ'ê li nîva sala 2014 û girtina bajêrê Mîsil ev hawkêşe pêçewane bû. Yanî eger em bêjîn rêja hatina geştiyara sed sedê bû di salê 2012 û 2013 de ez şêm bêjim ku rêja here bilind ji nava rast û jêriya Iraqê wekî me amaje pê dayî dihatîn rêja hatina geştiyara bû parêzgeha Duhokê dewrê 6 sedê heta 70 sedê li kêmiyê de gelek kartêkirineka mezin kir. Livandina bazarê giştî li parêzgeha Duhokê çi bingehê di geştiyarî bin çi bingehê diyê di kertê taybet bin kartêkirineka geleka nerênî li ser kir. Lewmanê lewmanê asayîbûna rêka giştî di navbera Duhokê û Mîsil de û ku dê bîte palderekê nêzîk bo hatina geştiyara ji nava rast û jêriya Iraqê bo parêzgeha Duhokê dê du cole li vêrê peyda bin. Êk coleyeka geştiyarî ku xelkek bi taybetî bijîn ba xelkê bajêrê Mîsil yê di haletekê derûniyê gelekê bertengê nexweş de dihête Duhokê wekû cihekê tena, wekû cihekê aram, wekû seqayekê xweş, wekû tenahî, birayetî, pêkvejiyan tê de, siroştekê ciwan dibînît, cihê geştiyarî dibînît. Guman tê danîne dê bizava geştiyarî eger berî nûke me çawa dît li seqahekê tena, seqahekê asayî ev bizave dê hêşta berev astekê baştir çît. Wextê berev astekê baştir çû, bizava geştiyarî berev astekê baştir çît. Kertê dî jî dê mifayekê mezin ji vê vekirina rêkê bînim taybetî kertê bazirganî ku gelek û gelek evro bajêrê Mîsil pêtivî wêrê ye asayîbûna vê rêkê da ku colaya bazirganî li Mîsil û dewrûberê di Mîsil û deverê di xwartir jî di vê rêkê re ku girêdaye bo naverast û jêrî Iraqê dê bizaveka mezin di vî biyavî jî de peyda bît. Erê Başûrê Kurdistanê ya berhev e ku dûbare eger rêya di nêvbera bajarê Mûsilê û Başûrê Kurdistanê de vebibe bo hatina geştyaran ji naverast û xwarûya Iraqê ew ê bikaribin bazaran germ bikin bi van geştyaran û xizmetan bigehîne van geştyaran heta ku dûbare serdana Başûrê Kurdistanê bikin. Hemî berheviyet xwe me yê dikirîn. Berheviyet me çi ne? Bo nimûne ev zalgehê ku taze li pêşwaziyê bi spas bo asayîşa me jî hewldanê cidî yê dikirîn gelekê bi hêz babetê pêşwazîkirina we asankarîkirinê zalgeheka dî nêzîkî xetarê vekirî bo wê yekê da ku da ku asankariyê baş bo va geştyara bikin bêne di nav sinorê parêzgeha Duhokê de. Hindek WC me biryara dayî di li wêrê danîn ku bo xizmeta we wa ciha bikeyin. Sa hemahengiya me li gel saziyê me ev vica tu bigire ji hat noçonê bî tu yan polîsa bî tu yan dezgehê me yê diyê peywendîdar bin geleka xurt e. Hemahengiya me digel hemî otêl û motêl û xwaringeha û komalgehê geştiyarî ya xurt e. Bo wê yekê em şêm êwayekê baş pêşwaziya wa bikeyin, xizmeta wa bikeyin, daşkandina bihaya bikeyin, ne sehsaba kualtiyê, kualtiyê hera berz bît û xelkê Duhokê bi xwe bi xwe jî xelkekê gelekê camêr e, heş mêvana diket, rêzê lê digirît, pêşwaziyeka baş lê diket. Ez wê barê de me hemî amadekariyê me dikirîne. Tenê me pêtîvî hindek karê di xizmetkirinê ye li cihê di geştiyarî, em tu wê barê dayîne dîf wa şiyanê di bedestê me ku ji parê rêja 20 sedê ku em ê hêdî hêdî yê va kara Em ê bi kar tînin her çende parê me yê kêm e, em hîvîdar în hindek harîkariyê me yê dijî binekin. Eger kêm jî bin, em dê şêyîn gelek sîmayekê ciwanê şaristanî û yê pêşkeftî yê serinçrakêş nîşa geştiyara dayîn û dê şên demê xwe yê xweş li parêzgeha Duhokê borîn û dê Duhok bi wa bîte wekû xewnekê ku ew şên zîtir û zîtir seredana cihê geştiyarî yê di parêzgeha me ya xweştivî parêzgeha Duhokê bike. Beriya ku em encamên xwe yên bernameyê aboriyê vê heftiyê diyar kin, em dixwazin dawî pirsyar bi bersiv bînin. Bo pirsa vekirina rêya di nêvbera bajarê Mûsil û Başûrê Kurdistanê heta ku bigihîte deriyê Îbrahîm Xelîlan. Zêdetir bandora vekirina rêya Başûrê Kurdistanê di gel bajarê Mûsil û naverast û xwariya Iraqê dê li ser çi sekter vegeriye? Rêkxirawên civakê sivîl yan geşt û guzar? yan deriyê sinûrî di rêya bazirganîkirinê û alûgoriya bazirganî de û baştirîn rê bo çareserkirina her pirsgirêkekê ku dikeve di rêya bazarê azad û alûgoriya bazirganî de digel bajarê Mûsilê di dema vekirina derî de vêt em çi bigirine berdest û çi peyrew bikin. Em wek aborînas em dê bêjîn bes em ne sahib qerar în, qerar ne dest me de ne. Em ya me pê çê bit em dê rêkê nîşa sahib qerar dîn. Dimînit qerar rêk ya hey tu daîmen yasayê durist bi kar bînî, yasaya serwer bit, îhtîkar em nehêlîn kesek Îhtîkar rê bikit, qazanc hemî bigehne hindeka û hindekê dî jê bêbehr bibin. Em evê qazancê bela vekîn bi şêwekê adîlane li ser xelkê xwe dergehî vekîn bo hemî kesa, her kesekê dişêt mafayî ji vê herekê bikit. Me berî wek hego 38 sadê malê Vêrê hatî bo tirka çû ev 38 sadê ye dê bîte 70 sadê jî bo mîsil biçîtin û belke ziyatir jî lê bêt. Evê te hemî her îstîfada mazin êk dê bo hikûmeta herêmê bîtin. Çimkî çend dergehê Brahîm Xelîl ra bar pitir derbas bît, gumrik zetir lê têt hemî dibîte dahat bo hikûmetê, hikûmet şêt pitir karî biketin. Eve êk ji wan e. Du, hewlên karî ku ku firsên şûrî zêde bin bo xelkekî, eve hemî dibîte barsivikî ser hewlatî, ser hikûmetê, ser hemiya û min gote fêqiyê vê dê bo me hêtin pitir hemiya heker evêt me gotîn bêne bi cih înan û hêvî dikin yanî li paşerojê mîsil ava bît ekîd bajerekê avakirî bi rexte ve bît gelek çêtir e şêwê wa bajerekê wêrankirî bi rexte ve bît. Di encamê dawiyê yê bernamê aborî yê vê hefteyê em gehiştin vê encamê. Heta ku rêka di nêvbera Hewlêr û Duhok û Mûsil û naverast û xwariya Iraqê bi temamî vebît, em dikarin hindek ji qeyranê li ser milên hevwelatî û hikûmet û bikarberan sivik bikeyn. Ji wan rêyên ku gelek giring in bi temamî bihêne vekirin û dê bandoreke geleke baş li ser livînên bazirganî û aboriyên Başûrê Kurdistanê dirust ket, rêya di nêvbera Îbrahîm Xelîl ku niha em lê ne, Zaxo, Duhok, bo Mûsil, naverast û xwarûya Iraqê. Anku van du deverên stratîcî em bi hev re girê den eger rêya wê normal vebibe heta rêja 20 ji sedê. Bi gotinên şareza û bisporan em dikarin qeyran û bandora qeyranê li ser milên hikûmetê li vî welatî kêm bikeyn. Anku ji her sekterekî zêdetir ku wê mifadar be. Ji vekirina rêya di nêvbera Duhok û Mûsil de Deriyê Îbrahîm Xelîla ye. Ji ber ku tranzîta herî mezin ne tenê bû Mûsil, belku bû naverast û xwariya Iraqê jî di rêya vî derî de dihête kirin û derî jî li ser rêya Mûsilê ye. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bû. Ta aboreke din her şad bin.